Salvegera çardan a Şoreşa Rojavayê Kurdistanê 19 Tîrmehê bi şahiyekê li bajarê Dirbêsiyê hat pîrozkirin. Di şahiyê de soza parastina destkeftiyên şoreşê hat dayîn. Şahiyê bi dirûşmeya Bi rihê 19 Tîrmehê em ê mafê gelê Kurd misoger bikin û Sûriya demokratîk bikin li Parka Şehîd Zevîn hat lidarxistin. Bi sedan xelkên bajêr û gundewarê Dirbêsiyê tevî endamên saziyên sivîl, meclis, hêzên asayîşê û tevgerên jin û ciwanan beşdar bûn. Piştre koma Şehîd Xebat a Tirbespiyê hunermend Comerd û Selman Îbrahîm stran gotin, beşdaran li ber stranan xelekên govendê gerandin. Govendê bigirin.